Gelo plana Hewlêrê çi ye? Plana Hewlêrê projeyeke ku armanceke leşkerî û siyasî di xwe de dihewîne. Di esasê xwe de têkbirina destkeftiyên Başûrê Kurdistanê û li pêşiya avakirina netewdewleta Kurdistanê girtine. Tiştê ku vê projeyê balkêş dike ew e ku vê projeyê tevgerek bi navê Kurdî pêşkêşî dewleta kolonyalîsta Tirk dike. Ev proje bi têra xwe ji aliyê Kurdan ve nehatiye fêmkirin û berevajî hatiye paşguhkirin. Lê belê vê projeyê di çaryeka ewilî ya sedsala 21an de mohra xwe li gelek bûyeran xistiye û loma jî girîng e ku em fêm bikin ev proje xwedî du qonax û versiyonan e, yek Tirk ya din jî Îran e. Beşa yek, versiyona baskê Tirkiye û plana Hewlêrê. Plana Hewlêrê navê projeya dagirkirina Hewlêrê ye ku ji aliyê Abdullah Ocalan ve hatiye amadekirin. Ev plan di Xezîrana 1999 de ji dewleta Tirk re hatiye pêşniyarkirin. Abdullah Ocalan di yekemîn lêpirsîna xwe ya li Îmraliyê de pêşniyarekê ji fermandarê artêşa Tirk Hesen Atîla Uğur dike û wiha dibêje: Niha gel ji wan Barzanî û Talabaniyan nefret dikin. Ez baş dizanim ku gel eleqeyekî awarte nîşanê yên me yanî PKK'ê dide. Heger hûn wek Tirk piçekê alîkarî bidin yên me, dê wan yanî Barzanî û Talabanî ji holê rabike û piştî demekê kin dê ew girse çar bi çar bi temamî dê layengirê me yanî PKK û Tirkiyeyê be. Ev bûyerekê dîrokî ye û li gorî min divê ew pîlan pir veşartî bimîne. Li vir bi piçek piştgîriya we yanî ya Tirkiyeyê dê her tişt çareser bibe. Binêrin, ez ne behsa pere û çekan dikim, tenê beralîkirinekê biçûk ji we dixwazim. Ne hewceyê ku hûn wek Tirk van Barzaniya Talabaniyan bi hêz bikin. Hêza Barzanî û Talabanî biçûk nebînin, hêzên mezin li pişt we hene. Hûn bawer nekin ku ew alîgirê Tirkiyê ne. Gava em bi hev re bi prensîp tev bigirin, em ê wekî PKK û Tirkiyê bi ser bikevin. Em nahêlin ew nefesê bistînin û em ê wan bi Tirkiyeyê ve girê bidin. Ji bo vê jî min plana Hewlêrê pêşniyar kir. Derfedê bidin me ku em bi hinek Tirkmenan re bixebitin. Dê ew wek kûçikan bi we ve bên girêdan. Plana Hewlêrê ya ku Abdullah Ocalan pêşkêşî dewleta Tirk kirî, di rastiya xwe de plana dorpêçkirin û dagirkirina Kurdistanê ye. Di heyva mijdara 2014 de baskekê di nava dewletê de qeydên dengên teklîfa Ocalan ji bo dewletê kirî weşand. Bask û kesên ku vîdeo belav kirin gotin ku vîdeo orjînal e û ger parêzerên Ocalan bixwazin em dikarin wan qeydan bidin wan. Lê ne Ocalan û ne jî PKK nexwest wan qeydên dengên Ocalan werbigirin. Yanî dîmenên Ocalan 100% orjînal bûn. Plana Hewlêrê bi perspektîfa Ocalan hat vegotin. Lê ji ber hin sedeman rewşenbîrên Kurd tevî hemû delîlên girîng hê jî plana dagirkirina Hewlêrê ya Ocalan eşkere nekirine. Ocalanê ku ji dewleta Tirk re got, piştgiriya me bikin, bila Tirkmen jî piştgiriyê bidin me, ji gelê Kurd re wekî rêber dihate bazarkirin. Dewleta Tirk erka pêkanîna plana Hewlêrê da Abdullah Ocalan. Piştî ku Ocalan di sala 1999 de çû Tirkiyeyê, PKK rastî astengeke giran hat. Rêxistin ji hev belav dibe. Girse ji ber helwesta Ocalan a îtirafkarî baweriya xwe winda kir. Heke dewleta Tirk bixwesta dikarîbû PKK di asta jor de bihêz bike. Lê belê dewleta Tirk têkbirina PKK tercîh nekir. Dewletê li gorî berjewendiyên xwe stratejiyek pêk anî û li gorî wê stratejiyê Ocalanê ku berê wekî Serok Apo dihat nasîn, dewletê li Îmraliyê ew wek Rêber Apo ava kir. Dewletê bi riya Apo PKK û bi riya PKK jî xwest Kurdan kontrol bike. Ji ber ku dihat nîqaşkirin ku wê sedsala 21an bibe sedsala Kurdan. Başûrê Kurdistanê xwedî destkeftên mezin bû ku di vê sedsala zêrîna pêşengî ji gel û netewa Kurd re bikin. Êdî Kurdan dest bi desthilatdariya xwe kiribû. Bi taybetî êrişa 11 Îlona 2002an a li ser bircên cot ên Amerîkayê çêbûy eşkere dibû wê rejima Saddam bê herifandin. Bi vê sedemê li Başûrê Kurdistanê geşedanên mezin rû bidin û dê Kurd azad bibin. Ev rewş wê pêşiya azadiya hemû Kurdan veke. Vê yekê bi awayeke lezgîn di planên stratejîk ên hêzên dagirker de guherînê çêbike û ji nav birina Başûrê Kurdistanê dibe armanca sereke. Hem Îran û hem jî Tirkiye ji sala 2000 û vir ve bi fikara rûxandina Saddam re bi tayên mirinê ketibûn. Ji ber ku ew xelqeya înkar û îmhayê li ser Kurdan diqede û guherîn wê li pey hev werin. Di vî warî de pkk wekî amûrekê girîng a hêzên statîkoperest ên Rojhilata Navîn tevgeriya. Tirkiye ji bo li Başûrê Kurdistanê rê li pêşiya xwe veke, Pkk erkdar kir. Bê guman ev yek di nava rojekê de pêk nehat, ev di çerçoveya projeyekî demdirêja mejiyê dewleta Kurd de hebû. Dewleta Tirk di çend qonaxan de pkk ji bo vî karî amade kir. Dewleta Tirk hemû derfetên xwe pêşkêşî pkk kirin da pkk li Başûrê Kurdistanê bi cih bibe. Ew qonax jî ev in. Yek, ji bo serdestiya Ocalan li ser pkk bidome, dewleta Tirk mecal da Ocalan ku bi rêxistinê re nava têkiliyan de be. Li ser vî esasî rê li pêşiya nivîs û namerêkirin û hatin û çoyîna parêzeran hate vekirin. Di sala 2002an de dewleta Tirk namaya Ocalan ya lezgîn bi helîkopteran ji bo rêveberiya PKK'ê şand. Ocalan ji Îmraliyê gef li Konseya Serokatiya PKK'ê xwar û peyama Ez hîn jî rêber im, divê hûn guh bidin min şand. Fermandarê ku bi fermana Apo nerabî Îsa Dêrsim yanî Orhan Îlbay bi destê Tirkan da kuştin ku sehma xwe li ser fermandariyê çêbike. Yanî dewletê hevsarê PKK kir destê Ocalan de da ku bi riya PKK Kurdan kontrol bike. Du, Li Bakurê Kurdistanê qada siyasî ya sivîl li gorî paradîgmaya nû ya Tirkiyeparêziya PKK hate dîzaynkirin û kesên radîkal ji holê hatin rakirin. Derfet bi PKK û Ocalan hat dayîn da ku li Bakurê Kurdistanê qada legal a xwe berfireh bike. Sê, Di hemû pêvajoyên bi navê şûnda vekişina gerîla, Ocalan bi agahiya dewleta Tirk telîmat da gerîla ku biçin Başûr. Li Başûrê Kurdistanê komkirina hêzên PKK bi destê dewletê pêk hat. Çar, Di sala 2002an de Ocalan ji PKK'ê re got ku li Başûrê Kurdistanê herêmekê bi navê Herêmên Parastinê yên Medyayê ava bikin û hikûmeta vê herêmê jî li Garê bê çêkirin. Pênc, Biryara herî girîng jî ew bû ku pkk yekî Xizêranê dest bi şerekî nû bike. Em dikarin van xalan bi berfirehî bidin xuyakirin. Lê belê bi taybetî avakirina qadên parastina medya û biryara PKK'ê ya ji nû ve destpêkirina şerê gerîla tevgerek li dijî hebûna statûya Herêma Federal a Kurdistanê ye. Ocalan bi izna dewletê her roj bi parêzerên xwe re diaxivî. Parêzer jî ji Stenbolê dihatin Qendîlê û li ser navê Ocalan gef li fermandarên ku naxwazin şer bidin destpêkirin dixwarin û digotin wan dê serên we werin firandin. Herêmên parastinê yên medyayê û biryara PKK'ê ya yekê Xizîranê bê guman biryarên dewleta Tirk bûn ku bi Ocalan dayî kirin. Hinek baskên nava dewletê jî dixwast şer çêbe lê sedemê sereke ew bû dewletê dixwast pkk li herêmê bihê aktîfkirin. Ocalan ferman derxist ku pkk ji Biratos heta Heftenîn li hemû Başûr bi cih bibe û hêzeke leşkerî ya mezin ava bike. Ocalan li ber çavê dewletê fermana li hemû çiyayên Başûr bi cih bibin dida. Ocalan di çardehî Xizîrana 2000an de wiha got, Li Başûr karên ku bên kirin hene. Li ser hêzên pkk yên li Başûr an jî hêzên çekdarên Başûr tiştên pratîkî hene ku ez ji wan re bêjim. Ger parlamentoya PDK û YNK'ê li Başûr hebe, divê pkk jî parlamentoya herêmî wekî hêza siyemîn ava bike, hikûmeteke herêmî bê avakirin, parêzgehên herêmî bên pêşxistin. Divê hêza xwe ya leşkerî ji nû ve di ber çavan re derbas bikin û li herêmê xwe serdest bikin. Ger vê ya ez dibêjim bikin, dê lîstik xerab bibe. Di vê rewşê de lihevkirineke demokratîk pêş dikeve. Pêdivî ye ku sîstema leşkerî û siyasî baş were sazkirin. Ew dikare ji sê herêman pêk were, lê divê navend Garê be. Dibe ku nîvê parlamentoyê li Ewropayê jî cih bibe. Divê ev yek ji Tirkiyeyê re jî bê ravekirin. Ne li dijî berjewendên Tirkiyeyê ye, ne li dijî îdeolojiya komarê ye. Alîkariya herî baş a ku em ji bo Tirkiyeyê bikin, têkbirina lîstika Mûsil û Kerkûkê ya sala 1925 an e. Ew ji bo Tirkiyeyê dibe xizmeta demokratîk. Hemû hevdîtinên Ocalan tên wateya ferman ji bo pkk û hemû ferman jî li ser esasê kadê pkk li Başûr çawa cîbicî bibe bûn. Heke rica Ocalan a jî dewleta Tirk re kirî ku gotibû min ji xwe re bişuxilînin, min wekî taşeron bi kar bîne, ji aliyê dewleta Tirk ve nehatiba qebûlkirin, Ocalan nedikarîbû yek silav jî bişîne derve. Paşê di sala 2012 de ev fermana bicihkirina leşkerî berfirehtir kir û vê carê Ocalan ew herêma wekî Embara Navîn bi nav kir û ango li xeta Kerkûk, Mexmûr, Mûsil û Şengalê dixwest gerîla bi cih bibe. Ocalan ev ferman di bin çavdêriya dewleta Tirk de didan. Dewletê Ocalan da jiyankirin û pkk jî li Başûr xwedî kir. Ev plana dagirkirina Hewlêrê heta sala 2013 bi pêşengiya Ocalan hate meşandin. Em vê yekê wek versiyona Tirkî ya plana Hewlêrê bi nav dikin. Pkk ji sala 1991 an û vir ve li herêmên Bradost, Geliyê Zapê, Metîna û Heftinînê bi giştî cîbicî bûbû. Çawa çêbû ku ji dewleta Tirk re hişt? Heke dewleta Tirk 45 kîlometre sînor derbas kiribe û hatibe seranserî bajêrê Amêdiyê, Şeladizê û Dêrelok, pêwîst dike ku rola plana Hewlêrê di vê dagirkirinê de were dîtin. Ger plana Hewlêrê bi kurahî were deşîfrekirin, wê rastiya nakokiyên ku îro di bin navê şerê artêşa Tirk û PKK'ê yê li ser sînorên Başûrê Kurdistanê hin bêhtir were fêmkirin.